Merheba ji we re, hûn çawa nin? Me xwest îro em gundê Hemdaniyê bisewirînin. Ev gundê Hemdaniyê marûf bi gundê Omera ye. 22 kîlometr dûrî Dirbêsiyê ye. Qubleyê wî gundê Selam e. Şerqê wî gundê marûf bi Edamiya ye. Xerbê wî gundê Qulan jêr dibe ew jî Omera ye. Aliyê çiya gundê Tildîkê yê Xirbebellik e. Hejmara gund 23 mal in. Miletê tê dijî yanî ew jî em karin ji wir bêjin nisbak weset lê maye gelek jê derketine çûne dewleta ketine.